پیامین گرنگ جه کنفرانسا کرد ل بروکسل درد کevin ام درباره و کنفرانس هفدمین دا گو دیسا به دبن دروشمه جنجیان آزاد دیده هاتا ل درخستن ل پارلمانتویا اروپایی ام دا گو درباره آگاهی داوی شو د ساعت خوی داوی ده کنفرانس حوالی می روزنامه‌وان فهیم اشک جه بروکسل میوانی میا ایوار باش رزدار فهیم اون دنگی مده بهیزن گلو بله دنگی و دبیزن دنگی توا بله فرمو ام دخوازن دست بگه جت ناسب کن کنفرانس وکم زانن د ساعتین خوین داوی دیان تکلین داوی دیا چاوا بره و دیچه حتی کنگوی دریج بکنه که گاهی نولو درباره کنفرانس بگشتی تا مرا پار و کربانا باش بو وکی وجه گود نوچه خود کنفرانس هفدمین بو جبر پاندemia کرونا سه سال اف کنفرانس چینه دبو اف جارا هفدمین کنفرانس کی به رنگی هاته درخستن tabi giringiya ve konferansıcı brastici yektiya Avrupa Türkiye Roşlata Navin o Kürt ve sernivisa konferansı hatu bu helbijartın le dvirda diyare şu ev sernivisa konferansıcı giringiya mijare derdığı orte jilay beştar bure veji brastici beştarbuneki berbiçav hebu yani bi pirsgirêkê ve girêdayî mirov dikare bêje doh jî îro jî di hemû rûniştinan de mijarên gelek girîng hatin axaftin yani pirsgirêkên rojhilata navîn û bi taybet pirsgirêkên Kurd û her wiha rewşa serîhildanên Îranê êrişên dewleta Tirk ser bi Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê û her wiha tabi karanîna çekên kîmyewî û rewşa Birêz Öcalan ew astengiya ku li ser tecrîta ku li ser Birêz Öcalan û her wiha qedexeyan ser PKK ji layê Ewropayê ve yani Avrupa PKK jî wek rêxistinekî qedexekirî girtiye lîsteya xwe di wî derbarî de jî axaftirên girîng çêbû rûniştinên gelek balkêş hebûn di rûniştinan de hem pisporên vê meseleyê hukukzan û hem jî em bêjin siyasetmedar û aktivîstên cuda cuda di vî derbarê de rayûremanên xwe anîn ziman tabi divir de tiştên girîng jî hebû ew jî rewşa Tirkiye bi taybet piştî ertêja şeşê Sibatê rewşekî taybet derketibû holê ew jî çi bû piştî ertêjê rewşa dewletê carekî din eşkere bû yani dewlet netkarîbû ji bin vê aloziya piştî ertêjê derket ji bin wî derkeve û her wiha alîkarî jî nebiribû aliyên din û divir de tam divê heyamê de behsa hilbijartinê hate kirin û piştî hilbijartin ku êdî bi rengekî eşkere bû ku wê çardeyê gulanê de were çêkirin û rewşa namzetiya Kemal Kılıçdaroğlu û ser de tabi ev zextên ser HDP yani bi taybet zextên girtin al ser HDP û ev biryarên îro derketin holê jî bi berfirehî hatin gengeşî kirin yani tiştê balkêşî ew e raportorê Tirkiye ya yektiya Ewropayê îro ku di bernama wî de tiştek wisa tune bû beşdarî konferansê bû hûn dizanin ji do ve êrişekî tund ser konferansê hebû ji layê dewleta Tirk ve ew vê tişta qebûl nedikir yani bawayekî fermî jî ragihandibûn ku çawa li Parlamena Ewropayê konferansekî bi vî rengî tê çêkirin yani axaftina pirsgirêkên rojhilata navîn Tirkiye û yektiya Ewropa û têkiliyê wan û rewşa Kurda tabi Tirkiye qebûl nedikir ya bawayekî fermî ragihandibûn piştî vê yekê
raportörü Türkiye peyam da bu ku yani dijberiya gotirin devleta Türk kiribu îrohat li konferanse jî rûnişt wek mêvan rûnişt ama di navberê de nezî nîv saetekî 20-25 dakikayekî axivî rewş gelek zelalî anî bi ziman yani tekliyên gel Tirkiye bi çawayê dimeşin û bi taybet zextên ser siyaseta HDP û her wiha ew bêhukukiyên ku Tirkiye tên kirin navbera bêhukukiyê de em bêjin tekliyên Tirkiye û Yektiya Ewropayê di wî derbarê de yani tabii bu havayeki diplomatik axivî ama vê tişta jî got yani Tirkiye re danûstendin ew qas hêsa nîne fakat di vê navberê de bi taybet HDP'ye re danûstendinekî gelek baş û rêk û pêk me danî û her wiha em gelek memnûnin ku îro rewş ber bi başbûnê ve diçe yani ew jî bi havayekî diplomatik be jî hestê xwe anî ziman ku heyama Erdogan heyamekî zor bû ber bi pêş ve êdî berir dikare vê heyama bigorîne rewşekî din çêbe tabii ev ya Siberoj ez bawer dikim wê Tirkiye jî bêgengeşî kirin yani evên ku beşdarî konferansê bibin bûnû piraniya wan em bêjin bi awayekî fermî girêdanê wan bi partiyan re hebe jî hemû li ser navê xwe axivîn lê îro axaftina raportörê Tirkiye ya Yektiya Ewropayê bêguman ji nasnamawiya fermî cudatir nebû ew ê jî were gengeşî kirin ama tiştê xuya dike ebe ji alî tevgera Kurd ve ji alî Kurda ve ji alî em bêjin siyasetmedarên heremê ve bi rastî jî ji layê diplomasiyê ve bi taybet xebatekî gelek bihîm bû yani piştî navbera 3 salan xebatekî vê rengî wê bandora xwe nexe fakat divir de tiştekî din jî belê شو من دخوس از ویب پرس بکم راستی حفدمین کنفرانسا کرد گل پارلمانتای اروپا لدار دکوی سردمه که انجید قناع کی جدا دیا گل کردستان گله گوهرتن مزن رودانه دیبتمندیا و حفدمین کنفرانسا حفدمین چی بو و تخست اون اشارت بویه که بکن فرمو yani seri de jî mişxul got bi taybet Ediyem hatını azteki var ku saatekî de gelek tişt diguherî yani do dema ji HDP Meral Danış Beştaş axivî got ku em ê çardeyê mehê de di dadgeha bilind ya Tirkiye'de dîfayê xwe bikin yani hep serokê me wê biçin dîfayê xwe bikin lê îro gava em hatin di konferansê de eşkere bû ku yani difa hatiye paşxistin ji bo yazdeyê me û her wiha ew blokeya ku ser alîkariya xezîneyê ya ku berê biryar hatibû stendin jî rakirine tabii evana tiştên nişkava çêdibin yani merid wekî serî de jî got navbera saatekî de jî gelek tişt em dibînin ku diguhire îja divê heyamê de tiştê ku di saatekî de diguhire bandora xwe li rojevê dixe îja hesab bikin ku ev 3 salê guherînên gelek mezin çêbûn yani bi taybet divê mirov bal bikişîne ji 2018 vir de yani beriya koronayê pandemiyê ku dema axirîn car konferansekî bi vî rengî li Ewropayê li Brükselê hate çêkirin hê êrişên bi vî rengî ser başûrê Kurdistanê û ser Rojavayê Kurdistanê dest pê nekiribû. İja piştî wî li Rojavayê Kurdistanê em bêjin dagirkeriyên berbiçav hatin çêkirin. Yani Devleta Tirk, Afrîn û Gurê Spî û Serêkaliyê dagir kir her wiha li başûrê Kurdistanê jî bi taybet çekên kimyevî hatin bikar anin. Yani evana zextên Devleta Tirk دی به آوایی که برچاو جی دخیا کود دولت هاتک دخوازه برنگه کی مسئله کرد بریا زخت و زور و ظلم و کشتن جهوله راکه لپشتی 3 سالا به کنفرانسه جاره کی دنجی اشکره بکو او جیهانا کو
hatta nuha çavê xwe li devleta Tirk girtine. Hatta nuhal bervan be hukukiyan çi dengek nekirine îro ev bu xwe jî dibînin ku Kurd dîsal ser piyane dîsa bi her awayî li her qadê têkoşîna xwe didomînin. Çawa li her qadê? Yani li hember êrişê wan êrişên askerî çir li Başûrê Kurdistan, çir li Rojavayê Kurdistan bi çi awayî Kurd têk neçû. Bi berxwedana xwe li ser piyaman û her wiha bersîva dewleta Tirk jî da. Alî din ev 3 salên dumahiyê lê taybet ji 2015 û vir de yani bi awayekî nedîtî êrişekî mezin ser siyasetmedarên Kurd û demokratên Tirkiye tên kirin. Bi taybet ser nasnama HDP'ye ve yani bi her cüreyê HDP hatibû asteng kirin û ne dixwestin pêşî li HDP'ye vekin. Yani biriya qedandıra siyaseta eşkere, siyaseta qada vekirî dixwestin bandora xwe ser meseleya Kurd jî zêdetir bikin. Lê îro derket holê ku carekî din jî dema hilbijartin jî nêz bû derket holê ku hem Kurd hem siyaseta biriya HDP'ye tê meşandin bûye kilîta pêşeroja Tirkiye. Ev ya jî carekî din eşkereyî li konferansê derket holê û ya herî mühim jî hemû beşdervanên konferansê vêyekê bi awayekî pir zelal bilêv kirin. Yani berî caran em bêjin planî bi awayekî dîplomatîk bi awayekî em bêjin her çi qas ew jî bi Tirkiye eciz nekin daxuyan lê ev car ne wisa bi pir zelalî hemû meseleyan anî ser masê û di wî warî de jî gotirên xwe yekoyeko bilêv kirin. Yani di wî warî de em bêjin çi sergirtinek ji bo van pirsgirêkan tune bû. Tabii tiştekî din jî li vir hate axaftin bi taybet rewşa PKK û gelek girîng bû. Yani bi salayê li Avrupayê dewletên Avrupa bi qedexekirina PKK'yê dixwazin her wiha meseleya Kurd jî kriminalîze bikin. Ev jî bi zelalî hate eşkere kirin. Yani hemû tişt bi me nîşan dide ku bi rastî konferansa hevdemîn ya Parlamena Avrupa'yı hata çekirin. Meriv dikari bêje belki ji 16 konferansên berê zêdetir bandora xwe wê li ser siyaseta roşlata navîn û bi taybet ser siyaseta Tirkiye bike. Yani çi kesek edî veya nikare ji çavan dûr bixe. Ev tişta carekî din jî bi qenaeta min eşkereyî hate dîtin. Belê. Rêzdar Fehîm ev guhertina mezin yan jî wekî got binav kir mirov dikarê beramberî 16 konferansê beriyan Haguldar ketibûn giring bibîne. Ev bi çi qas tekoşîna got li ser erdê li Kurdistanê destkeftiyê hatine bi destxistin li seranserê Kurdistan berdewamî li hemberî polîtîkaya qirkirinê li ber xwedayîn çi qas bi wê ve girê daye îdî Avrupê siyasetmedarên Avrupa mecbur dibin ji Tirkiyeyê re bibêjin te evî rengê te rastî ev e. Na ez tiştek bêjim bira şaş neyfam kirin. Ew 16 konferansên din ji ber ku evên ku konferansê amade dikin karê xwe baş nekirin de baş derbas nebûye. Ez tiştek wisa nabêjim. Ew 16 konferansên din jî Ama ki encam çar konferansên dumahiyê rastarast ez xwe jî beşdar bûm min hemiyan jî gudar kir ew jî konferansên serkeftî bûn. Fakat vê heyamê konferansa hevdemîn de siyasetekî din hebû. Yani Tirkiye gava biryara tunekirina gelê Kurd da û şerê xwe li hember Kurd da her ku zêdetir kir berxwedanekî jî li hember vê helwesta Tirkiye çêbû. İja gava Tirkiye ve biryara xwe girt êrişên xwe ber bi pêş ve bir bi taybet devletên Avrupayê jî temaşe kirin. İro mesela vê sedem jî hate temaşe hate ziman bi taybet polîtîkaya koçberan ya Avrupayê hate mahkum kirin. Yani gelek kesên ku axivîn ku hinek ji wan em bêjin
ve politikayı nez ve şopandın. بله. Başkereyi gotun ku Avrupa ve peymaneki gelek xrab, peymaneki ne hukuki, peymaneki ne insani, ji ali koçberan ve ji bo koçber ruşlata navin neyne Avrupa'ya bertildan devleta Türk ve her vaha çab li kiryarên qirêjiyên devleta Türk girtin. Eviyat işteki reze ne bu? Yani bir astici devleta Türk her çi politika berbi peş ve biriye lehemberi beygman berxudaneki behem paçe buye lehember ve ekici devletin Avrupa çab ve meseleye girtiye. O heji mesela divi varide hem tişten ne baş dikin. Yani taybet embejin her ticari Avrupa'yı ve ne göheriye o yek konferans ekici na göhere. بله. Mesela Ali Kadaka Kirna PKK'ye hata akaftın hemu hukukzan balkşanın veyeki. Hunduzanın çend sal beri Belçika'ya bir yara dadgeha bilin tabu. Yani dadgeha bilin bağvay ki gelek aşkere ve zelal jali hukuk ve gotku PKK rekstin ki neteviye u lehember devleta Türk dinav şerde yani bağvay ki aşkere gotku jibon neteve ki azadiya neteve ki karu xebat yaxur bir riya çekdari du domine evya bir terörizm naye tarif kirin evya bir yareki peşketi bu bir yareki brastici benim karibeji ve biber minak jibo hemu velatin Avrupa'yı jibo devletin Avrupa'yı fakat ev bir yer terel Belçika'yı ba بله. Belçika ev mesele siyasi, mesele hukuki ve siyasi embejim bizelali hatta noha aşkere ne kirib jile fakat bandor akıl ser hukuka Belçika'yı ser siyasete Belçika'yı ve tişta pek aniye. Le ev tişt pişti ve bir yareci le diji kiryarın konseya Avrupa'yı jiboku PKK listeye derxin gelek car doz hatın vekirin doz heji domun mesela le dur de ev bir yere kuhatiye stendin bağva ki aşkere divana bilind ya lahed bejuk ev mesele ki siyasiye dive yektiya konsey Avrupa'yı ve mesele bağva ki siyasi çareser vekil ev tiş mesela hat akaftın ama bir de mesele hukukici he mesele siyasici he Bekuman hukuk dikaril sernave hukuki bağlı levet işte dadgahın bilint ye lahe pek nayne yani hu disperi siyaseti yani dezgah ki hukuki kare kul disperi siyaseti eviyacı bu ben nişan dedi ku heji teklivan el gel Türkiye bağva ki kurt dudomi yani bir renge ki siyaset habercöğendi perest gel Türkiye te domandı. Fakat lehember ve ekici tiştekler ketole. Se sal navver de konferans ekibi virengide bağva eki aşkere derhistole ve ki vajigo. Yani eğer İro dve konferansede bandor ekibi virengi derketibi hole beguman yekem tişt dvi varide lehember siyaseta kırkırine berkhudana kurdaye. Eğer Kürt lehember ve siyaset hakkırkirine bu berdeleki gram bu rastı enviya baş dizanın Hazaran şehidin Kürdistan'ı çevu evyacı ve emçicar bir nekin hem Rojava'yı Kürdistan'ı hem li Başure Kürdistan'ı ve her vahal berkudana Bakure Kürdistan'ı da hem şehidin Kürda çevu hem de navbere de berpirsiyarên partiyên siyasî jî di nav de bi hezaran insan hatin zindanî kirin belkî bi de hezaran insan jî mecbur man ji welatê xwe dûr ketin koçber bûn evana hemû berdelên giranın lê hember van berdelên giran dîsa jî Kürt tek neçûn siyaseta Tirker ya devleta Türk serdeket Evacı bağvay ki aşkere dve konferansında careki din hadditin.
Yani ne tenece Ali Kurda beşku Kurd ve meseleyi dınavda dijin u baş zanın. Fakat Parlamento Avrupa'yı payitaxta welatên Avrupa'yı Brüksel'e hemû kes carek dinci qanaat anî ku bi rastî Kurd di siyaseta xwe de serkeftîne. Hêzên Rojhilata Navîn ya hember dagirkeriyê şer dikin di siyaseta xwe de serkeftîne. Eger ne wiha bana raportorê Tirkiye ya Yektiya Avrupa'yı hinde bi hêsanî bê ku bernamavî de hebe ji bo helwesta xwe nîşan bide nedat wê qadê her wiha hin kes di nav axaftvanan de nebin jî gelek kesên siyasetmedarên naskirî jî li salonê bûn. Ew jî bi balkêşî konferansê temaşe dikirin. Yani ev ya jî bi awayekî bandora konferansê bi me dide nîşandan. Yani pirî cara ew kesên ku di konferansê de daxivin ne lê ew kesên ku ji dervetên temaşe dikin, guhdar dikin, ew jî dikarin bandora xwe lêxin. Divir de tabii bi pirsên xwe ve bi şiroveyên xwe ve gelek temaşevan jî ray ramanê xwe gotin ku vana jî hemû pisporên Yektiya Avrupayî yan jî em bêjin li Avrupayê yên ku naskirî ne eva jî me nîşan dide ku bi rastî jî konferansekî serkeftî û bandora xwe lê dixist. Tabii nêzîkbûna hilbijartin û rewşa alozya Tirkiye jî balkeşiya konferansê zêdetir kiribû. Ew jî bi vî ve girêdayî bû. Yani Kurd êdî kilîtin. Ev ya eşkere xuya dike. Ew xestin Kurd tune bikin ama Kurd tune bûn û her wiha bandora xwe siyasetê xistin. Eger guherînek pêwîst e divê bi Kurdar e bibe. بله شما اول فهم دخواست از وی پرسه بکم راستی از بالکشی علیه رایدارین اروپا و سیاست مدار و روشنبیرین اروپا را کنفرانس هفدمین کرد بروکسلی چقاس گوهرتنه کی وا دایا پیدا کرن گو ایدی رایا بیجن سیاسیا اروپا دوی فرق دیا گو به کردا و چارەسەریە کی لروجلاتا ناوی نه پیدا کردن یعنی جی اروپا پولیتیکای نخوی حتی ها پشتگیر ج پولیتیکای قرکر یین دولتا ترک یعنی جی چاوی خوشی گرتن و بسر نکده نبگه انجامه yani evya tabi hesanine kumer bejiş iro hatta sibeve guherine gibi ben. Fakat ya mühim ev bandora derket hole. Ev bandora derket hole yani Beguman rojeki de siyaseta devletin Avrupa'yı ne göre? Devlet siyaseta kuvvet devlet demeşirin. De devlet anda berjoe parentisti heye berjoendi xud parizin ev yakat begumanı beşike. Yani ev işte hatta noha kirin Biborun ev işte hatta noha kirin yani pişkili dan devlet Türk evya be nezani ne bu? Jiberku berjoendiye wan duurde bu da. Jiberku berjoendiye wan duurde bun koçber neyin be milyaran eurodan Erdoğan. Erdoğan wan milyaran diji kurdaj bo şerhat bi karani. Evya be nezani ne bu? Fakat divir de ya heri mühim eve bi kanaatamın. Kürt siyaseta serkeftire careki dinci ragihandın. Problem evet. Kürt careki dinci bağvayki aşkere siyaseta serkeftire ragihandın. Ev hat ditim bi kanaatamın. Eğer ya ne hat bana ditim ev konferans hinde bir bandor nedi bu? Yani iro em germ serve meseleyi dağılım divan keliyenda ve keliyenda encamnameci derkeve encamnameci pek ve bibinin bavarkim ve encamnameki xurtçi derkeve ama ve sibe zedatir bandora xulebki yani çava ve zedatir bandora xulebki ve diplomaten Kürt ve siyasetmedaren Kürt gelek deryanla Avrupa'ya bir karbın bir hesani vekil. Ev siyasetarlı hember PKK te meşandın ve hın guherilan bukhura derxe ama
ji îro pêve ve ev pêvajo dest pê bike bi qenaata min. Ev pêvajo dest pê bike. Çima? Çünkü dixwastin Kurda bi awayekî siyaseta kirkirinê ve biqedînin lê ev hat dîtin. Ev pêk nayê. û guherîna rojhilata navîn jî tena serê xwe Tirkiye ve girêdayî ne li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî pêşketinên gelek mezine de ev tiştên ku em dibêjin li Rojavayê Kurdistanê jî hat dîtin li Başûrê Kurdistanê jî hat dîtin evana hemû bi hev re girêdayî ne û nav vana de jî aktörekî mühim tevgera azadiya Kurdistanê ev yek jî bi rengekî hat dîtin ama ji îro pêve ve zêdetir bandora xwe bike yani ve gerek derî belkî bi hêsanî ji Kurdara were vekirin belkî ev derî vekirin bi siberojê de têkiliyên ji îro baştir û pêştir derxweholê tabi wekî dibêjim divê em çi car bîr nekin siyaseta devletan siyaseta berjewendîperestin tevgera Kurd li hember siyaseta qirkeriya devleta Tirkiye ne her wiha li hember vê siyaseta berjewendîperest a qirêj jî şer û xebatê xwe doman îro ev yek jî bi rengekî hat dîtin yani hêviya ne weku zêdetir ev yeka were dîtin ji qada berjewendiyê derkeve bi rastî bikeve qada çareseriyê ama di vî warî de wê çi bibe belki em siberoj zêdetir bibînin ji bo van tiştan îro bi hêsanî mirov nikare vê tişta bêje ama Kurd carekî din hêzê quweta xwe da nîşandan. Evel fehîm ez dixwazim pirsa xwe ya dawî bikim ji xwe bi rastî spas dikim ser gehiyên berfereh gotabmera û temeşegera re par vekirin lê pirsa dawî ez wê bikim we behsa kesên bejdar axverê di konferansê de behsa bikaranîna çekên kîmawî jî kirin hineka ji wate kes jî kir got gumanê wa hema êdî dibina gihana bahuweriyekê got rast dewleta Tirk çekê kîmawî bikar anîne êdî terora dewletê li beramberî gelê Kurd ji aliyê dewleta Tirk ve çi qas bêjin Ewropî kesên bejdar gihana wê baweriyê got vê terora dewletê heye tam ters got tevgera azadiya Kurdistanê got li hemberî qirkirinê têkoşînê de dê meşandin li beramberî qirkirinek yan jî polîtîkayekî teror a qirkeriya dewletê ye. Yani mesela kararıyla çekên kimyevî divê em carekî din vekin rûniştinekî balkêş bû û girîng bû jî bi qenaata min pisporên ku li qadê ser vê meseleyê kar û xebat kiribûn yek ji wan jan wan akem bû ew xwe jî axivî û her wiha ew kesên ku vê meseleyê ji nêz ve dişopandin ew jî di meseleya karanîna çekên kimyevî de axivîn hemû vê tişta bi zelalî digotin. Divê ev mesele ji alî kesên serbixwe ve ji alî pisporên serbixwe ve were lêkolînkirin. Yani bê lêkolînkirinekî û em bêjin encama wan lêkolînan jî bê ku ji alî pisporan ve were tahlîlkirin meriv sedî sed nikare bêje. Çünkü tena serê xwe dîmen yan jî tena serê xwe ew şahidiyên ku tên kirin têrî vê tiştî nake. Divê lêkolînekî bêlayen serbixwe ji alî pisporan ve were çêkirin. Ev jî ji alî lêkolînê ve ev daxwaz meseleyekî gelek giring e. Çünkü ev ya jî gotin em xwestin biçin di qadê de vê meseleyê lê bikolin lê astengî derket ji me re. Hem astengiya ji alî qedepeyê ve hatibû dayîn bi taybet ev heyet dixwestibû biçe gundê Hiror û li wir jî di qadê de hin kesan re biaxive her wiha hin encamên karanîna çekên kimyevî kom bikin lê qedepe û rayedariya hikûmeta Herêmê Kurdistan mixabin rê nedabûn vê yekê. Lê ji bilî jî ew aliyên ku bi rastî divê sernavê neteweyên yekbûyî yan jî sernavê saziyên navdewletî vê tişta lê bikolin jî asteng li ber wan heye. O pîsîvî jî tê de gelek alî heta niha neçûle.
Lê feqet tiştê ku balkêş dewleta Tirkiye jî dizanin ku Hulusiya Qar got ku me lê kolayê tiştek ji vî yekî derneketiye. Ev ya jî bi rastî bawayekî xurt hate rexnekirin. Yani ji xwe dewleta Tirk sujdar e ew nikare sûcê xwe lê bikole. Tiştek wisa tune bêguman. Ew dikarî ji bo propagandayê ve tiştê bike ama tiştek wisa tune ye. Dûr de fakat ev qenaat derket olê. Ev qenaat bi zelalî derket olê. Devleta Tirk ji bo siyaseta xwe ya qirkirinê pêk bîne her cüre çek kar aniye di nav van de çekê kimyevî jê ye. û ev tişta jî hate gengeşî kirin. Bi taybet em bêjin çekê kimyevî cudatir ew êrişên ku bi balafirên bê însan tên kirin. Gelek suikast bi vî awayî hatin çêkirin û gelek rayedarên Rojavayê Kurdistanê û her wiha li Başûrê Kurdistanê jî gelek siyasetmedar û naskiriyên Kurd biriya balafirên bê çek hatin şehîd kirin. Ev jî wek çekên karanîna çekên kimyevî wek sûcekî mirovahiyê hat dîtin. Çünkü ev balafirên şer yên bê însan di qadên sivîl de insanan dikujin. û gelek êrişan de zarok jî tê de jin jî tê de gelek însanên sivîl jî hatin qetil kirin. Ev ya jî bi qasê em bêjin karanîna çekên kimyevî wek sûcekî hate nirxandin ku ev sûc li ber çav e. O tabii ev tişta jî bi aşkereyî hatin gotin. Li hember van sûcan hatta niha ji devletan çi derneketiye. Ev jî şîrkatiya sûc e. Ev jî bi awayekî aşkere li konferansê hat gotin. Yani ji vî alî ve dibêjim ji xwe konferans girîng bû û bi rastî jî gelek pirsgirêkên ku heta niha em di nav de dijîn û diaxivin li vî konferansê bi berfirehî hatin gengeşîkirin. Ev ya jî wê bandora xwe di pêşerojê de bi qenaata min ew ê zêdetir bike. Em kana dawiya dema veqetan dîj bo vê bernameyê bêguman em li benda encamnameya vê konferansa giringin spasiya beşdariya te dikim ji Brukselê rojnamevan Fehîm Êşik zor spas ji bo va nirxandinan.